Dem baş guhdarên hêja bînerên ezîz bernama gundê me îro em li gundê Şêrikê ne. Gundê Şêrikê li ser riya serê Kaniyê yî ji di bajarê Dirbêsiyê dûrê 11 kîlometre. Ji xwe başûrî gundê Şêrikê gundê Delîkê ye, rojhilatî wê gundê Selam Elêkê û li alî bakur ji xwe sînorê bakurê Kurdistanê ye û ji alî rojava de topraxa Melek e. Ji xwe namê her nava gund em ê ji xelkê gund bipirsin gelo Şêrik kengî hatiye avakirin û kê ava kiriye. Belê guhdarê me hêja ji xwe em nava gund digerin, em rastî welatparêzekî ji gundê Şêrikê hatin. Ka em wî nas bikin. Merhaba. Ser çavan û salan kêfxweş bi hatina we jî û navê min Emîn Mûsa Abbas. Belê Emîn ji xwe tu ji ewil li vî gundî û te li vir çêbûyî? Em li vir çêbûn û bi ewilî ev gundê anîn gundê me. Gundê we ye. Bêtir we Emîn destê te dar girt û te bîr bir. Jiyana we we çi kir li vir tu çi karî dikî jiyana we çawa derbas dibe li gundê Şêrikê? Ewiliya dema me mezrîa dikir. Me felahtî dikir, me mezrîa dikir, ev kar dikir. Piştî em mezin bûn dekirin şifetiya derasê û traktorî û ev kar me hanî me dikir. Belê. Niha meselen ew karê we meselen felaheta Ziraat çandiniyê we dikir hînê berdewam ya çawa derbas dibe? Tamam berdewam berî giş bîrê beseqî bû ev çend sal. Belê. Bû meklî edî. Bûn bejî. Bejî. Om ziraata xwe dikin ev berdewam. Evet. Êdî anha tu tu derdikevî ser wek bijî mûsimê derasat ka. Halî ez zirakim. Halî ez mewazifim ez dabtem. Belê. Aywa. Yani te dev ji wî karê ê derasa wan berdayî. Dev jê berdayî cega nava wala kar dikim. Belê. Ê çawa jiyana we çawa derbas dibin? Ha ça berê bû ana ferqe Walla gelek jiyana me ji berê xweştir bû. Belê. Û gel gelek berê xweş bû meselen û mesela me nan lê dixistin. Nayê tenûrê bînayê dihat mesela da çi xwe ez biraz kir em mala nan lê xistin. Belê. Ya ana ev tişt neba. Yani tu dibêjî jiyana berê tu dibêjî xweştir bû. Gor ezabê me ezab jî û teab jî hebû sibê eve me avdan dikir. Çola bû jî bes xweştir bû. Xweştir bû. Em birtehtir bû. Belê. Niha rewş em bêjin rewşa gund bi giştî çawa yî meselen aşêrikê çawa derbas dibe jiyana wan ser çi yê? Jiyana me du şer ku ser ziraetê û gişt zarî apê hebin. Ev karê em ziraet. Ziraet. Belê saet xweş be. Ser çavê me misaden ser çavê me hevalê. Belê guhdarê me hêja ji xwe bi rastî em nava gund digeriyan me nerî cemaet rûniştî li bin siya daranek me got ka em ji wan jî bipirsin li ser dîroka gund gelo li çêrkê jiyana wan çawa derbas dibe ji xwe li cem min ha apekî min heye metek heye Em bêjin dayik hene bûka malê heye em ê ji wan gişa bipirsin. Merheba. Ahlen serçavê me re ser. Em te nas bikin avê te bixêr. Ez Hemîd im dayê birayê me Muhammed. Apê Hemîd tu çawa yî? Baş elhamdulillah bira min sax be. Siheta te çawa yî? Baş baş elhamdulillah wa bi namet. Namet. Apê Hemîd em dixwazin hinek tişt naş te nas bikin. Li ser dîroka gundê Şêrikê, bavê we, kalikê we kengî ev gund ava kirin, kê ava kir? Wala ava kirin kalkê me yê Mihemedê Dawo ava kir awirî. Belê. Awirî awê di. Taban kalkê min Hemze apê gişayî, Hemzê Merabas. Apê temamayî. Û apê me yê Hacî Ebdo li gund bû, Şêrikê bû ew jî birazê Hemzeyî. Belê. Mihemedê Dawo birazê Hemzeyî. Yani Musayê Hemze ewî layê Hemzê Merabas waya, layê Hemzeyî. Û xwedê dorke Şêrikê ev yanî. Tişî ev pê zan ev. Li gorî we Em giş yanî çawa em malbat giş bavekî na. Belê. Yanî şêrka binî, şêrka jor tev dê ji merabas. Belê. Tevî kalkê me merabas. Em dixwazin hem ser avakirina wê li gorî yanî kalikê we bavê we ji wer gotin kengî şêrk ava bû, di kîjan wextê de bû yanî çend sal qeriyayî gundê şêrkê ava bûyî? Welle gundê şêrkê ez bêm dora Zor heftê salî ava wî zêde kêm hema lê texmê lê. Heftê salî. Erê. Navê xwe mesela kê ev nav lê kir? Mesela kalkê we nav lê kir ya berê nav lê hebû? Bi xwedê em dê kalkê min belkî nav lê kir. Berê nav lê yê kalkê me lê kir vaya ez ne da çaxa min rê jî. Ne çaxa. Na ne çaxa min rê vaya. Belê. Niha topraxa şêrikê bi giştî çiqas heye em bêjin? Şêrik kamil dora 3000 dolar mar heye. 3000 dolar. Kamila şêrikê gişa. Belê. Ê bêtir meselen jiyana we berê çawa derbas bû li Şêrikê? Ser çi dieyşîn destpêkê Şêrik? Wala berê ser vê ziraetê dieyşîn. Ê pezî hebû ser pezê xwe dieyşîn. Ê ji xwe derdiket kar dikirin. Yanî ser vê ziraetê. Ser ziraetê. Mesela zemanekî ziraeta we bejî bû? Bejî bû. Heya niha jinek jê bejî. Bejî. Niha avî li cem we heye ya na? Erê bîrê me hene. Bîrê we. Dişixulin ya sekinî? Na walla me sekinandiye. Zû me sekinandiye. Sekinandiye. Ama ji wê me çaxa vê me sekinandiye. Belê. Niha çawa meselen têkiliyê şêrikê ji xwe şêrik em bêjin bi giştî çi eşîr tê naskirin? Şêrik vaya ême em ji mala kerrê ne em ayîzîn. Eşîra Azîza ye. Eşîra Azîza ne em ji mala kerrê ne. Mala kerrê ne. Niha têkiliyê we bi çawan meselen têkiliyê civakî ê malbatî meselen zemanekî berê meselen şevbihêrk hebûn diçûn gunda gundî dihatin cem wan ev tişt li şêrikê hebû tu gihaştê? Ez gihaştim veya berê ode hebûn. Ode. Ode hebûn. Dibû êvar keç malê xwe nediman. Dihatin odê îçtîma wan kişî civata wan odê bû. Belê. Mêvanek dihat tanîn odê neçûna mala. Belê. Dihatin odê radiketin. Yani mêvanek bihata vî gundî wê biça li odê raketa û li odê odê rûdinişt. Ode ez yê geşmê ode a bavêm bû. A a birayê Muhammed bû. Belê. Û birayê Muhammed ew îro mezinê xuda xwe yî, mezinê mala kerê gişî yî. Belê. Ev çikê tê bîra bare tê bîra min yê çi nayê bîra min. Em ew têkîlî tî ew çûn û hatin di nava gunda ji gunda heya gund te dî şev bihêrka bû digom her odê qehwê vexwin. Ew tu gihaşt Hat em gihaştin xelkê me melek cana dihatin cem me em giş mervê hevin mana. Belê. Em min melekin delîkin vana em giş ayîza mervê men yanî kesî xerîb name tune. Belê. Gişî van me em diçûn cem wan taîlê ew dihatin cem me taîlê wê çi eyamê qehwê bû. Rast. Yekî digot wala ez herim şêrkê qehwakê vexwim. Belê. Ê şêrkê digot wala em herin qehwa delîkê qehwakê vexwin. Êdî dihatin cem hevdû çûn yanî ji niha çêtir bû berî. Yani ana ew ew têkiliyê tu dibêjî hene ya kêm bûne ya nemane Goşî yani. ser hev çûn û hatin ser hevdû de. Na wala kêm bûye ana. Ana ne may kêm bûye. Alim kesa xwe ser hevdû narûne kêm bûye. Kêm bûye. Ew çî ne may. Ê mijin di munasebatê de mesela di taziya de ya di daweta de çûn û hatin heye kêm in. Na taziya de çû heye û em derin cem hevdû têr û em derin taziya hevdû kî der be kî zanî mêrkê ayîzî bi xeyrî ayîzî be. Belê. Taziye me şegal em derin tên. Em derin tên. Bes li gorî we şevbihêrkê berê nemane. Na şevbihêrkê berê nemane. Niha ode li gund mayî oda amêvana ya û sekî Xwedê oda cem bayim odayî xerab bû ana oda xwe mala xwe çêkirî. Malê deyîn derê malê deyîn. Yok nema kes zerrî cem keskî tê yanî. Her bi şorê xwe eliqî, her bi karê xwe eliqî kesin ve xebitî. Yani çûn hatin kêm bûye. Nisbeta nava şêrka ji a binî û vaya û a jor şêr kamil ji bavê kînî ji Merabas. Giştik ji Merabas. Kesî xeyr nametin. Em giş zarî hafê hev. Giş pismam in. Pismamê hev in giş kesî xerîb nametin. Baş e. Na na kesek xerîb nametin. Em xwe bi xwe na na giştî birazî bin. Ez birê wanî mezin. Belê. Bavê min sax elhamdulillah ew jî şixulkî hebû çû. Çû belek. Belê. Ê belê saet xweş be apo. Ser çavê malo ser. Em kêfxweş bûn îro matin gundê we, me we dî. Ya aro sar we temama ser çavê min. Çavê te êşê. Xwedê sihetê bi te dê. Xwedê te razî. Wa çi pê za çi pê çi ez geş me yani ji pê min neytî. Ez min cot min neytî. Ez min me eyamê cotê heşa qantira çi ne geş me vaya. Belê. Min neytî. Tiştê tê bîra vatê. Em eyşeta me ser ziraatê. Û ana wedeyê îro girtî yani zehmet bûye ha. Yani tu nikar her bere tişkî bîn. Xirat buha bûnê, çî buha bûnê, îşte zehmet bûye. Saet xweş. Ara ser çavê me bi ser. Belê ji xwe niha li kêleka min heye ew jî dayika zaroka zaroka wê jî di hemêza wê de ka em wê jî em nas bikin li bê gelo ew li şêrikê çi dike. Merheba ji te re. Ser çava Losele. Navê te bi xêr? Navê min Nisrîn. Nisrîn tu bi xwe Mala bavê te li vir e ya tu li vir zewicî yê ya na? Xwedê ez li vê derê zewicî me ez bûka rehmetiyê Cemîlê Îbrahîmê Mihemed im. Ez bi xwe ji Xişêfiyê me ji mala Xidir Axa me. Ser çava. Ev pênc salê min li vê deka zewicî. Niha li jiyana we li vir çawa derbas dibe? Meselen jin li gundê Şêrkê çi karî dikin, çi nakin? Xwedê karê malê, karê çolê nemaye hewqasî. Karê malê dikin û ez bi xwe ez mamoste me yanî. Ha. Tu bi xwe li gund mamostetiyê jî dikî. Ji xwe niha dibistanê we bi dawî bûne jî. Erê. Îsal dibistan bêtir jî ew bêjin ew kar û xebat ji ber nexweşiyê sekînî. Erê rast. Belê. Bêtir we şagirtê xwe we wan dan pêş ya wan cî di refa wan dihiştin we çawa kir? Xwedê me wan dan pêş yanî ji bo vê nexweşiya hanê me wan da pêş. Yanî em jî bi rewşê dimeşiyan. Rast e. Li gorî te tu wek mamostakê mesela li gundê Şêrikê çawa bû mesela pêşketina zaroka ji zimanê dayikê re çawa bû? Ji zimanê xwe hez dikirin xwendina wan çawa bû? Xwedê xwendina wan baş bû. Xwe zarok ji ziman hez dikin. Tu tu wan fêrî çi bike fêr dibin. Yanî bi xwe zimanê kurdî jî zimanê dayikê yî. Em jî wek mamoste em zimanê xwe fêrî zaroka dikin. Yani asta zaroka li pêş bû pêş diketin ciman hebû. Pêşketin ciman hebû bi rastî. Ji dibistana xwe hez dikirin. Gelek jê yanî zarok Xasten ê emrê wan hevkî biçûk bi fêrî ziman bêtir dibûn. Niha em bijin li şag çend şagirtê we giştî li gund hebûn mamoste? Xwedî ez bi xwe ez mamostak tenê min ji vê derê. Bes şagirtê me dora 20 heb hebûn. 20 heb. Ji xwe dibistan li vê derê tune em diçûn dibistana Delîkê. Ha yani hûn ji ji we şagirt û çûn Delîkê. Ez û şagirtê xwe tev em çûn dibistana Delîkê. Ê çima çi ecêb dibistan li gundê we çênebûye? Bi Xwedê ji berê di Tune ye. Tune ye. Belê. Ê saet xweş bi mamoste. Te xweştir e. Gelek spas. Serkeftin. Kam destpêkê te nas bikin. Merhaba. Ahlan sahlan serçava. Navê te bixêr? Menîfa. Metka Menîfa em dixwazin hinek tişt te nas bikin. Meselen li şêrkê we çi kir, jin çi dişixulîn, we çi kar dikir, karê we li şêrkê çi bû? Karê mala xwe dikirin wele wexta bîrê me şegal bûn. Pembo bû, bexçe bûn, genim bûn. Karê me ev. Bêtir bexçe we çi çê dikir meselen çi bexçe we çi kar di bexça dikir? Bexçe bacanê reş bûn, xiyar bûn, bacanê sor bûn. Me bexçê mezin çêdikir. Ji bo xwe çêdikir ya ji bo firotinê? Ji bo firotinê me çêdikir ewil. Belê. We pir çêdikirin kemî çi? Deh dolim. Deh dolim bexçe. Keçikê me hebûn, misada me hebû. Yani we xwe giş bi destê xwe? Giş giş me bi destê xwe dikir. Xwe bi destê xwe dikir. Me neh keçik bûn û. Ê zehmet bû ew karê we ne zehmet bû? Me ça ne zehmet bû? Mesela zehmetiyê çi bû bêtir ê we û zehmetiyê we çi bûn bi karê bexça çi bû? Me karê bexça tu zanî zehmet bû. Rikaş bû, danîn bû. Yoxta li heqî îcarê wer biçin û werin têxin ferizîn û têxin sindoqa bar kin. Yani ev karê baxçe we giş bi xwe dikir? Me giş bi xwe dikir. Keçikê me hebûn. Keçikê we hebûn. Hûn jî di nav wan de bûn. Erê we. Danî ji mir vala dikirin û min diferizand. Te bacan diferizand. Wekî di bêtir we meselen çi bû zeraeta we nîsk, kemûn. Ew jî We li gund diçandin. Belê me ew jî diçand. Û ew jî diçandin. Kemûn bû, nîsk bûn, evaya jî me diçand. We giş bi xwe dikir? Me bi xwe dikir ê nîsk umal jî tanîn. Umal. Yanî û pale jî bi xwe digirtine alî we dikir. Ê niha li gorî te meselen zehmetiyê wê çaxê wê niha ferq. Ê na ana rehetî. Ana em ketine rehetiyê. Wê çaxê kar zehmet bû. Zehmet bû. Erê wele. Niha hûn li gund meselen jin li gundê Şêrikê çi dikin? Meselen nan lê dixin, nanê we ji sûkê tê, ji Nanê me sûkê tê. Kêm kêm em ji xwe re car nan lê dixin. Kes ne ma ez wî tenê mane û keçik çûn ser nisîbê xwe û zarok jî zewicîne veqetiyan. Kesek cem me nemayî. Yanî nema hûn nema nan lê dixin? Em lê dixin bes ne ne bi kemiya berê tenûra dadin. Ev tenûrê ser karebê ne. Em ji xwe Yanî tenûr û ardû û qirş nema hûn nema lê dixin. Ê ma ka qirş tune ne. Qirş tune ne. Na ava we li gund çawa ye? Ava dînemoyê bîrên? Ava dînemoyê. Zemanê berê çawa bû li gorî? Ava hêlê bû. Ez gihaştim vê de ava hêlê. Hêlê çawa bû mesela em dixwazin tu ji min re qala ava bîra hêlê bike. Bi Xwedê ya bo hêl me da şirîta xwe da tanî ser piyê xwe min çûn heya serî û me ca dixist xinaqê û me çû me pêl şirîtê dikir heya me çû dewla xwe dikir. Me vala dikir me dîsayî dewla xwe berra xwar. Çi xwesî kûr bûn bîrê we ê gundê we? Ê wele em nizanim bîrê me. Berê bi desta kola bûn ne yanî. Desta yanî bîsî mitir hebû. Erê erê bîsî mitir hebû. Belê. Ê li gorî te niha meselen ew civaka gund bi ser hevdû diçûn û hatin. hatin e. Hînê heye kêm bûye. Elhamdulillah heye em pîrek em pîrek em vana man. Em bi ser hevdû derin û tên. Çûn û hatin we hevser hevdû dirû tên yani. Divê me ser dikê rûdinên. Ser dikê rûdinê. Yani hîn civata we digere. Hîn civata me digere. Ji xwe gundêk civat lê hebe ew gundê avayî hînê. Erê wele. Na elhamdulillah ma em kesî xerîb name tune. Em xwe bi xwe ne. Em gujintiyê hebin û bûkê me û. Belê. Ê belê saet xweş bê. Belê ji xwe niha li cem min hemwelatiyekî gundê Şêrikê jî li vir heye ji xwe cot dike bi terektorê ka em wî nas bikin gelo ji bo çi cot dike em ê ji wê pirsin. Merheba. Ahla sahla çava. Navê te bi xêr? Navê min Kamil Musa Abbas. Kamil tu niha cot dike tê çi bike? Tê çi biçînê, tê çi neçînê li vê dera? Xwedê ji xiyar ji xwe çêke bi nas kir, ji bo me ji xwe paziya me ji xwe bifiroşî te nas kir. Ma çi ji betalî meriv ger. Ha, yani tê çêkê xiyara biçî, xiyarê payîzî. Ha. Ê niha wekî dî tu çi dikî bi vê traktorê li gund tu çi karî pê dike li gundê xwe? Gund traktor na min a camêrekî yê ji derbêsiyê te nas kir camêr misaada min dikir traktorê sê min pê erdê xwe ra dikim û ji xwe li min meşîn. Belê. Îja tê pê cot bikê û tê xiyarê payîzî biçî. Ev fêda van xiyara heyê tune yê. Xwedê Xwedê zane. Çi risqê me Xwedê Teala bide. Ê baş e saet xweş be. A te xweş ser serê min sax be. Serkeftin ji karê te re. Sax be xweş te razî. İnşallah te û dibêje ji keda xwe hilîn û em dixwazin keda te û xwîdana te. Dibêje tamekê fêdakê jê. İnşallah xweş te razî xwedî be te xwe zarokê te bê inşallah. Belê guhdarê me hêja ji xwe hînî em li nava gund in. Ji xwe apê me wek dibêje rûspiyê gund e ewliya em hatin me wî nedî bi rastî. Lê wext jî hebkî dereng ket em li benda wî man dawiyê hat me wî dî çûbû bajêr. Ka em ê gelek tişta li ser dîroka gund, ser navê gund em ê ji apê xwe nas bikin. Em destpêkê apê xwe nas bikin. Merhaba. Ahlen û sehlen. Navê te bi xêr? Brahîm. Brahîm Muhammed. Apê Brahîm tu çawa yî? Elhamdulillah hûn sax. Siheta te çawa yî? Walla îdare elhamdulillah îdare hebkî nerheb baş îdare yî. Ê de Xwedê înşallah siheta te baş bê. Ê Apê Brahîm em dixwazin dîroka gundê Şêrikê. Bavê we kalikê we kê ava kir, navê gund kê lê kir em dixwazin ji te nas bikin. Bavê min lê kir. Hemedê Dawo. Belê. Bavê min lê kir. Ewî lê kir. Sala 32 da. Ez mewalîdê 37 36 37 am yanî wir. Yanî Şêrik 32 da hatiye avakirin. 32 da hat avakirin. Berê jî zemanekî hatiye avakirin. Piştî xera bûyî dîs hatiye avakirin yanî. Belê. Yanî navê gund Şêrik e. Şêrik e. Ew nabê ji çi ava bû, çi navê kirin Şêrik? Ha navê yextiyarê berê digotin. Digot Xwedê giravî şêrek lê bû. Şêrek. Şêrek lê bû. Navê kirin şêrik yani. Ê ê berê digotin. Belê. Wa yani. Îja şêrik li 32 dad hatî ava kirin. 32 dad hat. Ev kalikê we ava kirin bavê we? Bavê me ava kir. Bavê we ava kir. Hemedê Daw ava kir. Û birî wî Ûnsê Daw û Ebdê Xelo vana birayê wî û pismamê wî bûn yanî avana ava kir. Belê. Ê yanî berê li ku bûn meselen bav û kalê we nedigot berê em li ku bûn kija gundê we Li ku bûn wexta hatin piştî hatin şêrik ava kirine? Ê bi Xwedê berê wextekê li Melek bû. Melek. Ji Melek hatin şêrik ava kirin û şêrik jî nêvî jê ê mala Hecî Gozê bû. Belê. Ê mala Hecî Gozê bû bi nêvî ji xwe kirtinê û ava kirin. Belê apo ca em bêjin şêrik Tê bala we we çi kar kir meselen te bi xwe te çi kar li şêrkê kir? Ê min bi xwe. Te kar kir te lê nekir cotkarî paleyî. Ne min paleyî kiriye û ne min cot kiriye. Pale pale hebûn me digirtin. Belê. Û cotkariyê me hebûn. Cotê me dikirin. Cot jî qantir rabû. Ne ne bi teref traktor tune bûn wê çaxê. Ê tu bi xwe giha cotê. Erê ez giha ez gihaştime der heta derin çawa. Bi qantira we cot dikirin. Bi qantira cot dikirin. Cotkarî hebûn te dî digotin cotkarî. Belê. Cotkarî cot dikirin. Dîsk sikak du du lê dixistin bi bi cot. Dûr bi zara xwe dikirin û wexta dera wexta derasê jî tune bûn bi pala. Paleyî dikirin diçûn pale meselen ji gurkundê ji dera ji xwe pale tanîn û paleya xwe dikirin. Û dikirin bênder hûr dikirin û ba dikirin û. Ê apo niha meselen ev topraq giş bi giş dihat çandin ya çawa bû meselen? Ê topraq tindik bû tev di 3000 donim bû û gundiyê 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 me jî hebûn. Her yekê ji xwe re hinek dajotin û filahet dikirin û bizar dikirin û. Ê pa yanî mesela pala têrê ev vî topraqê dikir mesela ya na ya erd giş nedihat çandinî. Ê qismek dihat çandinî, qismek dibû filahet û qismek bizar dikirin diçinîn yani. Nêvî nêvî dikirin filahet. Nêvî dibû şûv. Nêvî dibû şûv û novî jî bizar dikirin. Dibû zad yani. Ev ya hînî direse derneketibû. Na direse tune bû. Direse tune bû. Direse tune bû. Îja meselen ew paleyî ew genim bi çi tanîn mesele gund ji çolê. Ha çi tanîn deve hebûn lok yanî em çi dibêjin. Belê em ji bên deve. Deve deve hebûn bi deva tanîn bi şixra tanîn bi tişta tanîn elmuhim yanî vê dawiya erebe derketin bi ereba tanîn yanî. Tanîn uja bi çi di hêran hêranê. Ha hêrana me digot cercere baltê wê hebûn û zarokek lê siwar dibû qantira digerand û piştî hûr dikirin temam dikirin bênder û ba dikirin genim li alîkî dima kal alîkî dima. Belê. Ev ev jî bi dewara dihat gerandin. Dewara bi qant her carê qantirek dixistin cercerê û hûr dikirin. Pê gêre dikerin. Pê gêre. Gêra genim. Gêra genim. Belê. Apo wek bi giştî hûn eynî eşîr in, eşîrek li eşîra mesela eşîra we. Ji xeynî we kes di vî gundî tune bû, tenê eşîrek we heye. Erê eşîra me jê dibên mala kerrê. Em azîz in. Bele esil azîz. Erê em azîz in. Qebîlek aîlek ji azîz a yanî. Mala kerrê dibêjin. Henin pir in. Apo ev niha çawa yî meselen li gorî te berê çûn û hatinê eşîra bi ser hev de ya ê gunda bi ser hev de ew heyê kêm bûye? Gelekî ferq pir bûye. Berê çûn û hatin pir bû. Melek li cem me bû, delî li cem me bûn, em li cem wan bû, gir be, silam aleyk ev gundana çûn û hatina me ser hev hebû. Û eşîrtî bû yanî ne tê bîr yanî ode û qehwe û qehweçî û yanî wek adet. Bavê min muxtarê gund bû, dû roja tu dî ez bûm dewsayî mam. Belê, Xwedê emrekî dirêj bi te dê. Xwedê sihetê bi te dê. Xwedê dînî manî bi te dê. Saet xweş bê. Sax bû Rebbî. Em kêfxweş bû me te dî bi rastî. Sax bû. Ji xwe destpêkê em hatin tu ne hazir bû. Got çûbû bajêr. Erê walla çûm. Şixul kî min mara gele bû. Saet xweş ba xwe. Belê guhdarê me hêja xwe şêrik wek tê naskirin du beş e. Yek li ber sînorê ji xwe li paş min sînor xuya dibe û yek jî li qubleyê sînorê. Ji xwe şêrik bi giştî eynî eşîrê, eşîra Azîzan dibêje malbata kerê tê naskirin nava Azîza dê. Ji xwe şêrik bi giştî 20 mal in. Topraxa wê jî nêzî 3000 4000 Dolim heyî eynî eşîrê jî. Li vir jî em ji xwe îro em gaştin dawiya xeleka xwe îro li gundê Şêrikê. Li benda me bin heya bernamakê di gundekî din ê evê gavê xatirê xwe ji we dixwazin bimînin di nava xêr û xweşiyê de.